چاو لی سر پارێزگەها ئیدلیبە سوورینە و هەموو ئالیێن پەیوەندیدار وەلاتن خودان هێز هەلوێستن خوا دەرباری ئەگەرا بلندبوونە ئاستێ شەر لە وێ دەڤەرێ دەردبڕینن کۆ بەهتریا وان وەلاتان فکارە خوا ژرودانا کریزەکە مرۆڤی لە وێ دەڤەرێ دیار دکەن. نونەرێ فەرمیە ئۆفیسا سەرۆکا وەزیرên بریتانیایê eşkere kir ku Seroka Wezîran Theresa May lêgel li Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan gengeşe kir û her du aliyan fikara xwe ji egera bikaranîna çekên kîmawî di pêşerojê de li wê deverê diyar kirin. Mayê di rêya pêwendiyeka telîfonî de ew fikara xwe ji bilindbûna astê şer li Bakurê Rojavayê Sûriyê derbirand ku wê ew yek metirsiyekê li ser milyonên welatiyan durust bike. Ji aliyê xwe ve Rojnameya Alwatan ya nêzîkî rejima Esed diyar kir koçekdarên rejîmê hêzên xwe li nêzîkî wê deverê rêz dikin ku ji ûçekê giran vediguhêzin niha jî ewçek di rê de ne beref Idlibê. Koşka Spî ya Emerîka jî eşkere kir ku Serokê Emerîka Donald Trump û rawêjkara Almanyayê Angela Merkel vexwendin ji bo hewlên navdewletî yên bihtir ji bo parêzgeha Idlibê ya Sûriyê. Ew yek hat di daxuyaniyekê de ku wan her du serkirdeyan daxwaza tedbîrên navdewletî kirin ji bo rêgirî li pêşrûdana krîzeka mirovî li Idlibê. Hevpeymaniya NATO jî rejîma Esed bi bikaranîna çekên kîmawî li dijî sivîlan tometbar kir. Ew yek bi kiryarek ne di cihê beşirandinê de ragihand.